Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Temaşevanê hêja, selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we bê, li ser ehlê we bê, li mala we bê û li ser tewamê Musulmana bê înşeallahu teala. Em dîsa ji hedîsê bernama Hedîsa Resûl li hember we ne û di heqê heqîqeta îmanê de ka heqîqeta îmanê çi ye, Îslam çi ye, di vê manê de hedîsê Resûlê xwe eleyhîsselatu wesselam em bi hev re leva dikin, em van dersê hanêkê ji pêxemberê xwe hîn dibin ji bo ku em Bi xeletî van meselê hanêkê nemeyzênin, Pêxemberê Xweda çi gotiye, çi ders daye me, çi rê nîşanî me daye, di behsa îmanê de, heqîqeta îmanê, heqîqeta îslamê, em li Pêxemberê xwe guhdarî dikin. Ve an Enesin, dîsa ji hedî ji kîtaba fî Kutubî Sitte em dersê xwe didomênin, di behsa heqîqetê îmanê de ye. Ve an Enes ve an Enes ibn Malik radiyallahu anhu. Enesê kurê Malik radîbûna Xuda lê bê rîwayet kiriye. Qale gotiye Beyna nehnu culusun ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fil mescidi dibê rojekî ku em sa em li ba Resûlê Xuda bûn di mescidê de iz dexele raculun ala cemelin Dibê me meyzan zilamekî hat li ser pişta devehekî bû hate kete hewşa mescidê de fe enaxehu fil mescidî thumma eqelehu dibê deveha xwe wisa ewkî kir mexeland û wê girê da deverekî ve thumma qale eyyukum Muhammedun ji me pirsî got ka kî ji we ye Muhammed aleyhissalatu vesselam Pirsa pêxember ji me kir, Qulna hâzâ r-raculu'l ebyedu'l mutteki'u. Got me jê re got, got ma got ev zilamê ku ew ê rûyê wî spî û palvedayî, got me got ew e Muhammed. Di Nesaî de ev hedîsa hanêkê Ebû Hureyre radîbûna Xuda lê bê rîwayeta wî de Ev zêdebûnî jî bi ser vê ve tê kirin dibêje çi? Got me jê re got hazel emxerul murtefiqu. Got me got evê ku sa yanî sor û spîtiya wî di nav hev de yanî tedî insanekî ku sa rengê wî spî bê û bi soratî ve jê re tê gotin filan kesê ev sor û spî ya dev û rûyê wî nake. Got ev ev zêdebûnî jî tabî li ser heye. قال قال حمزة الأمغر الأبيض El-muşerrebu bi humratin yanî ew ê spî ku di spîtaya wî nakê de yanî wisa soratî heye. Wê tarîfa vê nakê vî şeklî dike. Vî ev îfade jî ser okî kir yanî ew ê ku palvedayî û rûyê wî spî û soratî dev û rûyê wî nakê de heye yanî sor û spî ye û palvedaye got me got ew e. Muhammed. Dibê pey ku Mewsa tarîfa Pêxember selam ji wî zilamê re kir, feqale Îbnu Ebdilmuttalib goya kurê Ebdulmuttalib ji Pêxember selam re got, ya kurê Ebdulmuttalib feqale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem qed ecebtuke Pêxember selam jê re got got kerem ke yanî çi dixwazî ez li te guhdarî dikim. Feqale înnî saîluke Got, Ez ê hinek tiştna ji te bipirsim. Femuşeddidun aleyke fil meseletî û ez ê pirsê xwe yanî israr israr bikim li ser pirsê xwe fela tecid aleyye fî nefsîke yanî tu ji min aciz nebê yanî ez ê di pirsê xwe de aşirî herim bila ev ewka min te nexeydên yanî weke ku tu dilê xwe negire ez ê hinek pirsa ji te kim û ez ê pirsê xwe de israr jî bikim bila dilê te nemînê. Qale sel amma beda leke Pêxemberê Xuda jê re got, got bipirse yanî çi dixwazê pirsê pirse yanî ez pirsê te rehetsiz nabim. Feqale es'eluke bi rabbike ve rabbi men qableke Got ez te dipirsim bi Rabbê te û bi Rabbê ê berî te. Yanî ez bûyî Rabbê ku Rabbê te ye û bi Rabbê ê berî te ye. Ez ji te dipirsim. Allahu erseleke îlen nasi kullihim, Xwedê te ji bo temamê insana pêxember olarak şiyandiye. Yanî ew Xwedayê ku Xwedayê be Xwedayê te ye û Xwedayê berî te ye tu bûyî Xwedayekî Xwedê te bi pêxembertî ji bo temamê insana şiyandiye. Qale Allahümme ne'em. Pêxemberê Xuda got erê wellahî. Qale Enşuduke billahi teala. Dîsa got ez yanî ez israr dikim ez te dime sondê bi Xuda. Allahu emareke en tusalliye salawatil xemse fil yewmi wel leyletî. Got ba Xudê emrî te kiriye ku tu di şev û rojê de 5 wext Yanî li mêş emrî însana bikê. Xweda ev ji te xwestiye. Xwedayê Teala ji te xwestiye ku tu ji însana vî tiştê hanêkê bixwazê ku li ser wana kê ferz bê ku em bêjin di şev û rojê de 5 wext li mêj bikin. An tu ji ber xwe ve divê nadibêjî. Qale Allahümme neam. Pêxemberê Xweda got erê wellahî Xweda vî tiştî ji min xwestiye ku însan lazim e 5 wext di şev û rojê de 5 wext li mêj li ser wana kê ferz kiriye. Qale Enşuduke billahî teala. Dîsa got ez te bi navê Xuda ez te dipirsihim. Bi navê Xuda ez te dipirsim. Allahu emarake en tesûme şehra hada şehra mine sunnetî mine senetî. Got ev ji salê mehekî ku rojî tê girtin roja meha Remezanê ev Xuda emrî te kiriye ku tu vê ji insana dixwazê. Qale Allahümme neam. Got erê wellahî. Qale enşuduke billahi teala Allahu emareke en te'xuze hâzihi sadaqa min egniyaiha min egniyaina feteqsimeha ala fuqaraina. Got ma Xwedê ji te xwestiye emrî te kiriye ku tu dîsa ez bi Xwedê te dima sondê Xwedê ji te xwestiye ku tu yanî zekat bi navê zekatê Tu ji zengîna, ji malê zengîna ji te re bêjim tu mal ji wa bistînî û bidê feqîrê wa nakî. Ji vê topluma hinekî ji zengînê wa nakî tu zekatê bidê hevdû bidê feqîrê wa nakî. Qale Allahümme neam. Got erê wellahî Xwedê ew tiştî ji min xwestiye. Qale reculu amantu bima ci'te bihi. Pey ku pêxemberê Xweda ev cewab danê di wî ev pirs kirin û pêxemberê Xweda jî ev cewab danê de Evî zilamî got, Amentu bîma ci'te bihî. Got, Min îman aniye bi wa tiştê ku te ji insana re anîne. Yanî ku ev tiştê beriya vêga me gotî ku çi ye? Ku ku tu Reb tu pêxemberê tu pêxemberê temamê insana yî, ji bo temamê insana tu hatî şiyandin, 5 wext li mêş, rojî, hec, zekat, Eva tiştê hanêkê ku tu pê hatî şiyandin min jî madem Xwedê vê eva tu jî sond dixwê ku Xwedê ev emrî te kirina wê wextê min jî îman bi va tişta hemiya anî. We ene resûlu men weraî min qewmî û ez jî elçiyê yanî qewmê xwe me ji nav qewmê xwe hatime bi navê wana ke ez hatime Ku ez va tiştê hanêkê hîn bibim û ez jî herim ji qewmê xwe re bêjim, Wa ena Dimam ibnu Tha'lebete exû Benî Se'd binî Bekrin. Ez jî tarîfa xwe kir, got ez Dimamê kurê Se'lebe birayê Benû Se'd binû Bekir ji vê qebîla hanêkê me. Tarîfa xwe kir û got ez elçiyê wan nakê me, qasdê wan nakê me, ji bo eva tiştê hanêkê ji te hîn bibim ez hatime ji te dipirsim. Tabî ev hedîsa hanêkê exrecehu'l xemse we hâzâ lefzul Buxarî, tabî ev lefzê Buxarî ye û bi vî şeklê hanêkê di kutubê site de hatiye rîwayetkirin. Di rîwayeta Muslim de jî Vê hedîsê bi vî şeklî tarîfa yê nakê dikê, Feqale ya Muhemmedu. Pey ku li ba Muhemmed aleyh selam got ma ka Muhemmed kî ye wa jê re tarîf kir got filan kes e bi vî şeklî ye û dest pirsê xwe kir got ya Muhemmedu atana rasuluke feze'me enneke tez'eme ennellahe teala arsaleke. Tabî şeklê hedîsê ce vî şeklî tarîf dike. Yanî dibê gotiye ev şexs dibêje dibê ya Muhemmed dibê îşte qasidê te hatiye nav me hatiye nav qewmê me Gotiye, îdîa kiriye, dibêje dibê Muhemed, Muhemed, ez şiyandime ku ez pêxemberê temamê însaniyetê me. Ka tu çi dibêjê? Ê qale sedeqa, got yanî qasidê min rast gotiye. Qale femen xeleqa semae Ji Pêxember pirsî dibê kî asîman xoliqandiye? Qale Allahu got Xwedê xoliqandiye. Qale femen xeleqel arda got erd kî kî erdê xoliqandiye? Qale Allahu got Xwedê erd xoliqandiye. Qale femen nesebe hadihil cîbale ve ceale fîha ma ceale got kî ev çiyay hanêkê wisa dîkmîş kirina û tiştê ku di wa de hatiye xoliqandin hatiye xuliqandin xuliqandina Qale Allahu got Xwedê. Qale febillezî xeleqes-semâe Got ez sûnd dixwim bi wî Rebbê ku asîman xuliqandiye, we xeleqel erda û erd xuliqandiye, we nesebel cîbale û çiya weke dîreka dîkmiş kiriye di nava vê erda hanêkê de. Got ez yanî tu bi wî Xwedayî bikî Allahu erseleke got ew wî Xwedayî got tu tişiyandî pêxember olar tişiyandî qale neam got pêxemberê Xweda got belê. Wellahî ew Xuda ez pêxember tişiyana, Qale, We ze'eme resûluke enne aleyna xemse selawatin fî yewmîna we leyletîna. Got ev qasidê te yê ku hatî ba me, got dibêjê, yanî îdîa dike dibê îşte pêxember ji min re gotiye, gereke tu ji wan re bêjî ku şev û rojê de jî wê pênc wext li mêj li ser we hatiye ferzkirin. Qale sedeqa, Got rast e got qasidê min rast gotiye. Qale febillezî erseleke Allahu Teala emarake bihada. Got tu bi Xwedê bikê ku got yanî yanî tu bi Xwedê kê got Xweda ev tişta xwestiye emrî te kiriye. Heta ku tu jî vê xeberê ji me re dişiyênî. Qale neam. Thumma zekere zekata pey re behsa zekatê kir eyn bi vî şeklî û thumma siyame pey re behsa rojiyê kir. Thumma el-hecca behsa hecê kir yek bi yek hemî pirsîn ka Xwedê ev emrî te kirina. Kezalike Qale Pêxemberê Xuda jî got, Wennebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem yeqûlu fî kullî sualin. Di her sualeke vî zilamî de Pêxemberê Xuda jî got, Sedeqa, got qasidê min rast gotiye, Feyeqûlu billezî erseleke Allahu emareke bihâzâ, feyeqûlu ne'em, çiqa wî digot, tu bi Xwedê kî ba Xwedê ev tişt tişta xwestiye, tu bi va tiştê anê kê şiyandî, Pêxemberê Xuda jî got, Ne'em, thumme wella we qale. Pey ku ev cewabê hanê kir ji Pêxember selam hildan, Dibe pişta xwe da Pêxember selam û zîvrî û got, Wellezî be'eseke bilheqî, got ez sûnd dixwim bi wî Xwedayê ku te bi heqî şiyandiye. La ezîdu eleyhinne we la enqusu minhunne. Ev tiştê ku te ji min re gotina, tiştek kelîma şehadetê ye ku tu pêxemberê Xweda yî û ez ji te re bêjim pênc wext li mêj di roj şev û rojê de û zekat dan û hec Û werhasil ev tiştê hanî ke ku te ji min re gotina, ez ji vana kê ez sûnd dixwim bi Xwedê ku te bi heqîş ew Xwedayê ku te bi heqîş yanî ez sûnd dixwim ku ez ji vana kê tiştekî kêm nakim û ser vana kê tiştekî zêde jî nakim. Yanî ez ê va bikim. Ez min îman bi te anî û ez qasidê qewmê xwe me, em ê va tiştê hanê kê bikin. Em jê kêm jî nakin, em jê zêde jî nakin. Feqale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem le in sedeqa Leyudxulunnel cennete Pêxemberê Xweda jî dibê go eger ku ev zilam rast bêje yanî va tiştê ku min jê re gotî ku pêxembertiya min pêxembertî qebûl kir ji teref Xweda ve hatime şiyandin ku ez ji te re bêjim heca xwe bike ku kelîma şehadetê bînê ku rojî bigirê ku zekata xwe bidê û werhasil ev pênc rukinê îslamê ku em dibêjin ku va tiştê hanêkê bike ew ê daxilî cennetê wê bikeve cennetê de. Yanî ku te dî ku go mêrik ya go ez ji vanakê kêm jî nakim Û ez vana zêde jî nakim. Got ku ew wisa bike soza xwe bi cî bînê wê bikeve cennetê de. Yanî manaya çi ya? Çi kesê ku van erkanê hanêkê bi cî bînê ew însan misilman e ve ew misilman ehlê cennetê. Em hemî wisa ne. Hinga ku ev tiştê ku pêxemberê xwe da mêzînin behsa îslamê hinga ku dike bi vî şeklî tarîf kiriye hinga ku yek ji me jî va tiştê hanêkê bike em va tenê jî bikin Xwedayê Teala înşeallahu Teala Wê me daxilî cenneta xwe bike û me cehnema xwe muhafaza bike. Lê belê hinga ku mirovanakê terk bike, hingî Xwedê li me werê rehmê înşallah teala me muhafaza bike. Belê di vê manê de eynî heme hemen benzerê vê hedîsê hedîsekî dîtirê jî heye. Ez wê ji we re bêjim û em bigihîjin dawiya bernama xwe. Wa an Talha bnî Ubeydullah qale caa raculun Talhayê kurê Ubeydullah vê xeberê ji me re tînê dibê caa raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem min ehlî Necdin thair ra'si nesma'u dewiye sewtihi ve la nefqehu ma yequlu dibê ji aliyê Necdê ji ehlê Necdê zilamekî Wisa pora wî navhevketî bû yanî wisa qir saçlî ku em bi tirkî dibêjin qir saçlî însanek bi vî şeklê hanêkê hate ba pêxember aleyhissalatu vesselam bi pêxember re tiştin xeber dan lê belê ji bo ku em çikî jê dûr bûn dengê wî tam nedihate me ka çi ji pêxember dipirsî pêxember çi cewab dat bê me xwe nêzîk kir. Heta dena min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem me xwe nêzîkî pêxember selam kir. Sehabe wisa dikirin gelî temaşevana. Hineka pirsê xwe ji Pêxember selam dikirin wa jî lê guhdar dikin bû şeklî dînê xwe hîn dibûn. Dibê me xwe nêzî Resûlê Xweda kir ka ev zilam çi ji pêxember dipirse pêxember çi cewaba wî nakê didê. Fe îza huwe yes'elu anil îslamî me meyza ku ew însan behsa îslamê ji Pêxember selam dikir ka îslam çi ye? Ka îslam çi ye ji Pêxember selam dipirsê. Feqala Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Resûlê Xweda sallallahu aleyhi ve sellem ev cewab jê re da. Got xemsu salawatin fil yewmi wel leyleti. Got Îslam ku pênc wext di şev û rojê de pênc wext li mêja ferz werê kirin. Feqale hel aleyya geyruhunne. Ew Îslamî got ya Resûlê Xweda ez ji xeyrî vê nakê tiştekî li ser me heye? Yanî pênc wext ê got ê ferz ser me hene? Pêxemberê Xweda got na yanî ferz li mêja ferz pênc wext ji xeyrî vê tune ama ku tu ji xwe re sunneta bikî ew ayrî yanî sunnet tu ji xwe re bikî ayrî. İlla en tetewwea got sunneta şora bike başka. Feqala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve siyamu Ramadana û tu li mêja yanî tu rojiya Ramazanê gava meha Ramazanê hat rojî bigirê. Feqala hel aleyya geyruhu got ma ji xeyrî vê mehê pê ve tiştekî tirê ferz ser me heye ji rojiyê got na İlla en tetewwea ancak tu ji xwe re rojiya farz yan ya sunnet bigirê. Ve zekere lehu ez zekate pêxemberê Xweda zekat tarîfa zekatê kir. Mesela got gereka yanî ruknekî îslamê jî ku zekat wextê însanekî malê wî hebe zekatê bidê. Feqal hel aleyya geyruhuma got ma ji xeyrî vê nake tiştekî dîtirê yanî ji zekatê tiştekî tirê farziyeteke tirê ser me heye. Ku bi navê zekatê qala la illa en tetewwea na got ancak tu ji xwe yani sunnet olarak sedaqa bidê xêr û xêrata bikê bi vê manê tişna bikê baş xe ama ya ferz ku malê te hebe gava zekat lê bike bid zekatayê bide ew e fe edbara dibê rabû ewî însanî jî we huwe yeqûlu Werhasil cewaba xwe hilda û pişta xwe zîvirî û halo digot. Hinga ku zîvirî jî halo got La ezîdu ala hâzâ ve la enqusu minhu. Ku ev tiştê ku Pêxember selam ji min re gotina ez ser va nake tiştekî zêde jî nakim yanî ji va zêdetir tiştekî nakim. Wî çi gotibe ez ê wa bikim û ez jê kêm jî nakim. Ez jê kêm jî nakim. Feqala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem efleha in sadaqa. Pêxemberê Xweda jî got, ku ev zilam ku va tiştê dibêjê bike, xilas bû. Yanî xwe xilas kir ji ezabê cehennemê. Ew dexelel cen ew dexelel cennete in sedeqa. Weya xwe halo got. Ya got ku ev zilam va tişta bêjê evî xwe xilas kir. Weya xwe ta Pêxemberê Xweda ev got, yanî ji her du kelîma yek got, dexelel cennete in sedeqa. Eger ku rast bêjê, yanî va tiştê ku dibêjê rast bê di va tişta de, yanî ji vana tiştekî zêde nekê û kêmtir jî nekê, va tenê jî bikê, dexelel cennete wê daxilî cennetê bê. Bi vî şeklê hanêkê Pêxemberê Xweda jî vî şeklî ev mizgîniya hanêkê da, yanî hînga ku însanekî misilman bê, Heqeten xwedî eqîda îslamê bê û emelê wî nake ti emelekî wisa zêde tune bê jî dahê ev va tiştê anêke tenê jî bike ji bo xilasiya ji cehennemê înşallah teala wê kafî bê em bi vêna vî şekl vê çerçewa anêkê bizanibin exrecehu sittetu illa tirmîzî ve ende ebî daûd efleha ve ebîhî in sadaqa bi ev îbarê hanêkî ji tabî ser zêde bûye û ev însanê hanêkî xilas bû eger ku va tiştê hanêkî bikê Xudayê Teala vêna bêxê nesîbê me jî înşallah Teala belê gelî temaşevana ev çerçewa İslamê çerçewa İslamê ji devê pêxember mübarek aleyhissalatu vesselam Müslümantî çi ye em vênakê hîn dibin hedîsekî jî dibêjê وعن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه Elî kurê Ebû Talib hem zavayê Pêxember selam hem kurapê wî nake Xudayê Teala jê razî bê. Qala qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê Pêxember gotiya aleyhi salatu ve selam la yu'minu abdun hatta yu'mina bi arba'in. İnsanekî nabe ehlê îmanê. Ev ji ser mesela îmanê tarîfa îmanê ji me re dibêje ji devê Pêxember. Pêxember gotiye heta insanekî bi çar tişta baweriyê neyîne nabe mu'min. Yek jê çi ye? Yeşhedû en la îlahe illallah ku vênakê gereke baweriyay ku ji xeyrî Xweda pê ve îlah tunin bi vênakê bawer bikê ve ennî Muhammedun Resulullah û bawer bikê ku yanî kelîma yani şehade bidê ku ez jî pêxemberê Xweda me bi vî şeklî bawer bikê û be'ethenî bil heqî. Û ez bi heqî yanî Xwedayê Teala ez şiyan me pêxembertî ku ez bi vî şeklê hanêkê baweriya bi min jî hebe ve yu'mine bil mewtî û bawer bike ku mirin heye wê rojekê ev dinya xilas bibe ve yu'mine bil be'thî û hakeza bawer bike ku wê rojekê di pey mirinê de careke dî wê were şiyandin wê sax bibe yanî ebed li ebed ew ne mirin ne mana tinebûne Wê dîsa însan sax bibe û heyata axretê wê dest pê bike. Ve yu'mine bil qederî û heta ku baweriya wî bi qederê jî hebe. Yanî heta va çar tiştê hanêkî însanekî baweriya wî tune bê, yek ji vanakê jî hînga ku di va xusûsek ji vanakê de jî şubha wî hebe, îmana wî nake, dikeve tehlûkê de. Heta însanekî bi vanakê hemiya bawer nebe, Pêxemberê Xweda gotiye nabê ehlê îmanê. Em di vir de jî mesela behsa qederê em dibînin. Gerek insan baweriyayê bi qederê hebe. Mana îmanayîna bi qederê çi ye? Ku her çi tiştê ku di kaînatê de dibe, her çi tiştê ku dibe di kaînatê de bi teqdîra Xweda dibe û bi qedera Xweda dibe, ne tesadufî ye û ne ji ber xwe ve çêdibe û illahî bi emrê Xweda, bi teqdîra Xweda, bi îrada Xweda ew tişt dibe. Yanî pelekî dairê dahî bê izna Xweda, bê îrada Xweda, bê teqdîra Xweda ne dihejê û ne ji darê dikeve. Yek mexlûqatekî hal û hereketê wî nake ku bê îrada Xweda, bê ji ber xwe ve çêbûna wî û yaxud ji ber xwe ve hereketkirin ne mumkin e, ew bawerî xelet e. Gerek e mirov bawer bike ku bi qederê bi vî şeklê hanêkî mubarek e, her tişt bi destê Xweda ye. Ve bil qederî xeyrihî ve şerrihî min Allahî Teala ku em dibêjin ya xêrê wî jî şerrê wî nake her tişt bi teqdîra Xweda ye, bi îrada Xweda ye, bi xwestina Xweda ye sebeb îmtîhanê a pey re însan tercîhê ji xwe re dike di nav vanake hemiya de hinga tercîha şerrê bike wê hingî xwe bi şerrê bigire wê hingî cezayê wê nake ji xwe re bikişîne ew ayrî ye. Heta ku însan çunku bawerî meselekekî qelbî ye, însanekî ku bi devê xwe kelîma şehadetê anî ku însan bi devê ez te re bêjim ev tiştê hanêkî îlan kir û pêde em nikan bê wela qelbê te ne wilo dibêjê em vê kelîmê ji te bawer nakin Pêxember selam di va hedîsê hanêkî hemiya denga ku em mêzê em tarîf dikê va tişta dibêjê yanî pey tiştekî dîtirê nakeve şert ne dîtirê ji wan însana re nabêjê. Bel vê tarîfê dike û dibê îman ev e, îslam ev e. Em mecbûr in li wê gorî em jî xeber bidin û meyzanna me gerek e bi vî şeklê hanekê bê. Xwedayê Teala me tev de bigerîne ji ehlê îmanê, ji Mislimanê bi heqî înşallah Teala û me ji heqîqetê dûr neke, ji heqeta îmanê û îslamê. Wa axiru dawana enelhamdulillah rabbil alemîn wa sallallahu ala seyyidina Muhammed wa alihi wa sahbihi ecmaîn. Belê em dîsa hatin dawiya bernama xwe. Heta bernamekî din em tev de bimêne xêr û xweşiyê de. Selam û rehmet û bereketa Xweda li ser we û ehlê we û temamê misilmanan bî.